Peki. Dikana zargotına Kurdî. Li serê sûka Sêrtê ji xwe re dikanek vekir. Navek jî lê kir. Dikana zargotina Kurdî. Pêşî kesî tiştek jê fêm nekir. Bi bênfirehî ji hemû menexdaran re behsa kar û armanca xwe kir. Wê serê her stran, kilam, dûrik, biwêj, gotinên pêşiyan, metelok, çîrok, çîrçîrok, destan, pêkenok, heyranok, payîzok, meselok û her wekî din çend quruşî bida. Lê kesî jê bawer nekir. Gotegot û fesadiyên derdor hatin heta berguhê wî jî. Sîxur e, zilamê dewletê ye, CIA li piştî ye, Kurdekî xwefiroş e. Lê ewî guhê xwe neda tu kesî. Şevekê lawekekî 14 salî ji dê bavê xwe çend gotinên pêşiyan guhdarî kir, bi Kurdiyeke xerîf venivîsan û anî firot xwediyê dikana zargotina Kurdî. Bi çend quruşan ve ji xwe re şêranî, pênûs û defterek jî stand. Bi vî rengî hevalên wî jî dan dû şopa lawik. Roj bi roj berhevkarên zargotina Kurdî li ber dikana wî ketin dorê. Xwediyê dikana zargotina Kurdî her şev van zargotinên Kurdî sererast kir, serê her mehê jî dibir Amedê û difrot sazî, dezgeh, enstitû, weşanxane, stranbêj, radyo û televizyonên Kurdî. Ew ji karê xwe memnûn bû. Camêd bi vî awayî debara xwe dikir. Xwe dikone. Erê. Gelek spas da.